Mêvanê xwe Qasim Xelîl ji Til Temirê, Serokê Xwecihî ya ENKSê bi rêya telîfonê bi me re ye. Dem baş. Dem baş. Belê mamoste, rewşa Til Temirê ji aliyê şer ve, ji aliyê vegera xelkê ve, rewşa xelkê heger zanyarî li cem te hebin tu ji me re bêjî. Di destpêkê de weke hûn zanin ku îro 85 ro di şer terê Til Temir re derbas dibe. Ew şer berdewam e heya roja îro. Lê berê ji berî 12 roja de balfirên hevpeymanan ji rojavayê û başûrî Til Temir de nesekinîne heya dema vê heya vê demê. Ew şer ji gundê Aliyê de dest pê kir, ji ew dikeve gundê Aliyê dikeve rojavayê Til Temir de 20 kîlometr, 25 kîlometr û ew gund hatî rêzgarkirin, gundê Aliyê, gundê Leylan, gundê Tewîla, gundê Erbeîn, gundê Hiraz, gundê Dişîşa, ev gund giş dikevin rojavayê Til Temir de ew gund giş hatine rêzgarkirin û li aliyê başûrî Til Temir jî gelek gund hatine rêzgarkirin bi Bi alîkariya balfirên hevpeymanan re hatin rêzgarkirin û ew gund jî Til Hirmizê, Til Mecdelê, Refrefê, Sîhayê, gundê Til Hemamê, Umm El Mesamîrê, Hudeyê, Hiwêcê ew gund giş ji berî 12 roja de balfirên hevpeyman wan topabaran dikin û ew gund giş hatine rêzgarkirin. Lê tenê hinek gundê Aşûriya mane li dikevin başûrî gundê. Belê, belê mamoste li ser wa gundên ku mayîn destê DAIŞ'ê de hejmara wa gundan bi giştî çi li cem te heye li gor zanyariyên te çend gund mane? Ew gund dor pênc-şeş gunda mane, ne zêdetirî pênc-şeş gunda mane. Ew gund Til Şemîranê, Til Nesriyê, Til Hefyanê, Til Mesasê hinek yanî zêdetirî pênc-şeş gunda tune ne mamoste. Belê, em werin ser rewşa xelkê ew gundên ku tên rizgarkirin xelk tê de hene yan vala ne? Ew gund vala ne, ew gund xelk tê tune ne, ew gundê tê rizgarkirin xelk tê tune ne, ew gund vala ne. Belê, piştî hatin rizgarkirin xelk divedigerin yan na? Ti kes, ti kes hîna venegeriyayî gundê xwe, ti kes hîna venegeriyayî. Belê, Til Temir bi xwe de rewşa xelkê ku tê de mayîn heger ma bin çawa ye? Til Temir gelek xelk tê tune ne tenê sivîl in û rewş tê rewş tê tune ye, kesek tê tune ye, ne dikan vekirîne, ne tiştek, ne kesek tê tune ye. Ji 23 meha Şebatê di xelk derketine, jin û pîr û zilam û îxtiyar giş derketine kesek tê tê nemayî û hîna jî kesek venegeriyayî. Tenê yek heba vedigere hîna hebek metirsî heye. Lano gundê Xêbiş û gundê Til Şemîran û gundê Til Nesrî hîna nehatiye rêzgarkirin ji çeteyên DAIŞ. Hebek metirsî li ba xelkê heye. Belê ew li ser ew kesên dîl ketîne destê DAIŞ'ê de ew kesên xiristiyan e tu agahî li ser rewşa wan tune ye. Li gorî agahiyên gihaştin destê min ji berpirsyarê Kenîsa Til Temir bi xwe, mesûlê Kenîsa Til Temir bi xwe dan û sendin di orta wan û hinek tewesit dibûn di orta wan û DAIŞ de. Lê gorî axir agahiyên gihaştin destê me ku ew kesana 22 milyon dolarê Amerîkî dixwazin ji Aşûriyan. Belê her Eger hûn. Li ser li ser hemû dîlên li cem wa yan her kesekî? Na, li li ser hemûya dixwazin. Ew ewana zêdetirî 220 kesan e, 22 milyon dolarê Amerîkî ser gişa dixwazin. Belê. Hîn kesek venegeraye, hîn kesek serbest nehatî berdan. Kesek ji 23 meha Şebatê de kesek serbest hîna nehatî berdan ji Aşûriyan. Belê ji bilî hêzên Kurdî yên gund şer dikin, kîjan hêz li wê derê şer dike, şerê DAIŞ'ê dike? Ji xêrî hêzên YPG'ê hejmarek gelekî kêm ji Sotoro û ji Heres El Xabûr lê hejmara van her duya gelekî kêm e. Belê, belê, belê fermo. Yani çend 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 kes tenê hene yani hejmara Soto û û Heres El Xabûr ew jî berevaniyê di ber gundê xwe de dikin yani ne dikevin xetê pêşiyê de berevaniyê di ber gundê xwe tenê dikin. Belê. Nakevin xetê pêşiyê de şer. Belê, belê baş gelek spas Qasim Xelîl Serokê Xwecihî ya ENKS'ê li Til Temirê gelek spas ji bo zanyariyên te.